Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelek seydayên hêja û birûmet em behsa ewlê bikin. Gerçî vî dewadî hinek me behs kir lê em piçkê şûnda tên em ewlê ewl di lûxet de ji wê tişta bilind bibe yan zêde bibe re tê gotin. Di îstîlaha ilmê feraidê de zêdebûna sîhaman e û kêmbûna behran e. Yanî kesê pêşî bi ewlê hukm kirî Îmamê Umer e. Li pay wî re îcma li ser çêbûye, car heye behrên zewîlfurûda ji miqdarê zêde terîke zêdetir bin, dema waris û zewc û du xwişkên şeqîqe bin ji zewcê re nisf û ji her du xwişkan re jî sulusan behrên wan dibin heft. Eslê meselê şeş bû, bûye heft, ji vê meselê re tê gotin aîle. Vêca me got eslê mesela yan şeş e, şeşa me car heye bibe heft, car heye bibe heşt, car heye bibe neh, car heye bibe deh. Eslê mesela 12 be, car heye bibe 13, car heye bibe 15, car heye bibe 17. Eslê mesela 24 be, dibe 27. Yani ewl dikevit va mesela de. Peki eslê meseleyên ku ewl 12 çêdibin, ev e şeş dibe heft, çawa dibe heft? Ev e zewc, ev e du xwişk. Zewc zarok nebe nisf e, du xwişk sulusan e. Du cara şeş bû, du cara sisê bû şeş. Nîvê nisfê, nisfê şeşê an nîvê şeşê ma ne sê ye, belê. Sulusana şeşê jî çar e. Çar û sê ev e bûn heft. Halbuki eslê mesela me şeş e. Ev e şeşa me li vê dê de bû heft. Di vir de jî ev e zewc maye nisfe çimkî zarok nîne. Du xwişk mane sulusan ji wan re heye. Dayik heye, dayik heye şeşek ji wan re heye çimkî du xwişk hene. Eslê vê me sê sê di du şeş ev dikevin zikê vê de mutedaxilê hevin. Nexwe em şeşê bikin eslê mesela xwe. Eslê meselê nîvê me nîvê wê sisê ye me da zewcê. Sulusana wê çar e me da du xwişka. Dayik jî me yek daye ka em fekê berê me wîn çend ye sisê çar bû heft yek jî me dibî heşt. Ev e eslê mesela me şeş bû, di vir de bû heşt ewl tê de çêbû. Em ê fekir bê. Belê şeş dibe neh. Şeş dibe neh. Kengê dema zewc heye, du xwişk hene, dayik heye û biramakek heye. Zewcê re nîv, ji du xwişka re sulusan, dayik şeş yek, biramak jî şeş yek. Dika em va bidînê behrê wa, ev e nîv zewcê re sisê, ev e sulusan ji du xwişka re ev e çar, ev e dayik du ji re ev e yek, ev e biramak du ji re toplama va dibe neh. Di vîdeoya borî de me kiriye heşt, di wir de xelet e ya rast ev e. Şeş dibe deh, car heye şeşa me bibe deh, ew jî zewca du xwişk û dayik in, du biramak in vê carê. Tedê îbarê me jî ev digot. Du xwişka re, du xwişka re nîv, zewcê re nîv heye, ji du xwişka re sulusan heye, dayikê re. Sudus heye û dayikê re sudus heye û ji du biramaka re jî sulus heye. Çimkî didu ji diduwa zêdetir dibe sulus. Ev mesela he jî em şeşa dest pê dikin. Nîvê mal me da zewcî bû sê. Sulusana mal me da du xwişka bû çar bû heft. Dayik me yek dayê bû heşt. Û sulusa malî me da du biramaka jî di du bû deh. Ev e şeşeka şeşa me. Şeşa me bî heft bû heşt bû neh. Ev e ev mîsala hinê jî dike. Vêca eslê mesela 12 be. Eslê mesela ku 12 be vêca. Me got 12 dibe 13. Ev e zewcet çar yek. Ev e dayik, ev e sudus, ev e du xwişk, ev e sulusa. Eslê vê meselê sisiyê em çarê de dibe 12. Ji dazdeha zewcet sisiya dibe rubu'e. Dayik di duwa dibe suduse. Du xwişk jî heşta dibe sulusane. Heşt, di du dî jî bû deh, sê dî jî bû 13. Eslê mesela me 13 bû, di vir de bû çend? Bû 13. Wextê eslê mesela me dîsa 13 bibe 15 jî zewcet e, dayik e, du xwişk in, biramak e. Rubu û sudus û sulusan û sudus. Eslê vê meselê ji dazdehan e. Yê sê medan zewcetê, di du meda dayikê, heşt medan du xwişka sulusana mala û di du jî meda biramaka. Di du heşt bûn deh, di du dî jî bû 12, sisê dî jî bûn 15. Ev e mesela me ji dazdehê dest pê dike bû 15. Me got 15 dibe hevdeş. Belê zewcet, dayik, du xwişk, du biramak. Zewcet rubu'e, dayik suduse, du xwişk sulusane, du biramak jî suluse. Êş dazdehê me danî vedê, sê cara çar bû 12, me sê da vedê, me di du da dayikê bû pênc. Me heşt dan du xwişka bû pênc bû 13, çar jî li vedê hene, ji du biramaka re bû hevdeh. Belê eslek mesela me wextê 24 bi, ca 24 zewce dayik bav dikeç. Zewce dayik bav dikeç. Zewcet sumune. Çünkü keçene. Dayik şeşeke dîsa çünkü fer'ê meyîtiyene. Bav şeşeke çünkü fer'ê meyîtiyene. Du keç sulusana malî werdigire. Ev mesela he şeş û heştê em li hevdu dar did bi 24. Belê 24 em behra we didîne sisê me da zewcetê, çar me da dayikê, çar me da bavê, 16 jî me da du keça. Mesela me bû çiqas çar û sê bû heft û çar û sê bû heft, çarê dî jî bû 11, şazdehê dî jî bûn 27. Eslê mesela me 24 e, ewla mesela me bû 28, bû 27. Hûn mesela ewliye jî divê wî de wê de qedan em hatin ser meselekî dî jî muhim me got ewl û red. Me ewl got bica rediya zıtê ewlê ye. Em ê inşallah di wî de û ki dî de behsa rediyê bikin. Ewliye me got meseleyên me sehmên me zêde dibin, rediyê de bica meseleyên me sehmên me wê kêm bibin. Ka çawa çê dibit inşallah di va wî de wê pêşiya me de em ê bixwînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.